Em bên ser mijareke din, em ê behsa cîhanê bikin piştî heftê cotmeha 2023 yan. Piştî êrîşa Hemas li ser Îsraîlê ku heta niha jî agir li ser Xezza dibare û her wiha trîşkên wî agirî jî gehiştine welatên derdorê. Em ê behsa rewşa Rojhilata Navîn bikin piştî heftê cotmehê ka bandor li çi welatan kiriye di demekê de ku niha li Misrê gotûbêjên ji bo aştiyê li Rojhilata Navîn û Xezzayê berdewam dikin. Şandeke Emerîkî jî ji bo beşdarîkirin di wan gotûbêjan de li Misrê ku bi awayekî nerasterast navbera Hemas û Îsraîlê de bi rê ve diçin li ser plana ku Serokê Amerîka Donald Trump pêşkêş kiriye. Bi amar û datayan em ê behsa rewşa piştî heftê cotmeha 2023 yan bikin ku di wê rojê de Hemas êrîşek li ser Îsraîlê pêk anî, sînorên tund yên Îsraîlê derbas kir û gehişte nava axa wê. Di encama wê êrîşa heftê cotmehê de li aliyê Îsraîlê 1200 kes hatin kuştin, her wiha zêdeyî 3000 kes birîndar bûne, hejmarek ji welatiyên Îsraîlê weke dîl, weke rehîne ketin destê Hemasê ku zêdetir ji 250 revandî hebûn, beşek ji wan hatiye vegerandin, lê pişka herî zêde heta vê kêlîkê jî her li Xezayê weke rehîne, weke barimte di destê Hemasê de ye û yek ji qaxizên guvaşê ye ji bo gotûbêjan ku Hemas her tim dadîne ser masaya gotûbêjê. Şerê herî dijwar li ser Xeza bûye ku heta roja me ya îro jî berdewam dike, li kêleka wan gotûbêjên ku tê kirin, operasyon û êrîş jî li navxweya Xeza berdewam dikin. Ev şer wisa kiriye ku 67,000 kes herî kêm li Xezayê bêne kuştin. Ev amarên fermî ne ku ji aliyê Wezareta Tenduristiyê ya li Xezayê tê belavkirin. Her wiha zêdetir ji 130,000 kes jî birîndar bûne. Bêhtir ji 2 milyon kesan koçber bûne, derbeder bûne, li cihekî gelekî teng û asê kom bûne ku gelek caran êrîş li wê derê jî têne pêkanîn. Ev tenê ziyanên canî ne yê ku min behsa wan kirî. Ji bilî ziyanên darayî ku gelekî zêde ye, ji xwe Xeza bi temamî jî wêran bûye. Lewma ziyanên madî bi milyarên dolaran tê texmînkirin. Ev êrîş û şer ne tenê li Xeza lê derbasî welatê din yê navçeyê bûye. Weke nimûne em behsa Libnan bikin. Ev êrîşên ku li ser Xezayê hatin pêkanîn wisa kir ku êdî Hizbullah jî çend caran êrîşî ser Îsraîlê bike. Di dawiyê de Îsraîl di encama operasyonên xwe de di navxweya Libnanê de Hesen Nasrullah kire armanc. Wekî din jî di encama êrîşên li ser Libnanê de herî kêm li aliyê Lubnanê 4200 kes hatine kuştin, 17400 kesên din jî birîndar bûye. Ev Libnan. Em behsa welatekî din bikin, ew jî Sûriye ye. Li Sûriye êrîş li ser konsulxaneya ya Îranê hate kirin li Şamê ku ev ji êrîşên herî dijwar bû Îran aciz kir û Îran jî bersiv da. Di dawiyê de wisa çêbû ku rejîma Esed hate rûxandin, ji xwe Îsraîl got ku wan rejîma Esed rûxandiye. Îran hebûna wê li Sûriye hema bêje nemaye. Wekî din jî ji piştî rûxana rejîma Esed heta roja me ya îro Îsraîl zêdetir ji 500 êrîşan li navxweya Sûriye pêk aniye û hemû ew çek û embarên çek û teqemeniyan ji nav birine û kirine armanc. Li Îranê jî ji xwe êrîşa herî dijwar ya ku di 13 Hezêrana îsal de hate pêkanîn ku bo dema heftiyekê jî dirêj kiriye. 1062 kes li Îranê hatin kuştin, her wiha zêdetir ji 5000 kesên din jî birîndar bûn. Ev ji bilî ew êrîşa ku Amerîka pêk aniye li ser bingehên atomî yê Îranê ji encama destpêkirina van êrîşan li ser Îranê. Li Yemen ku Hûsî li wê derê gelek caran liv û tevgera ya keştiyan, keştiyên bazirganî li Deryaya Sor dikine armanc, ev jî wisa kiriye ku hem Amerîka hem Îsraîl êrîşan li ser Hûsiyan li Yemenê pêk bînin. Li Yemen herî kêm 46 kes hatine kuştin, her wiha 165 kesên din jî birîndar bûne. Ev ji bilî wan ziyanên ku gihandine bingehên Hûsiyan li navxweya Yemenê. Êrîşa herî dawî dibe ku ya dawî jî nebe, welatê herî dawî ku kete ber êrîşên Îsraîlê de Qeter bûye. Civîneke Hemas herî dawî serkirdeyên Hemas li Qeterê li Dewha hate armanckirin ku herî kêm sê kes hatine kuştin, hin çavkanî dibêjin 5 kes hatine kuştin.